Pêr hewka mala min revî. Ji bilî xwe tiştek nebir wî mêvanî. Bes ew çû û porê wê. Mala bê por, mala bê dor, wek cesedekî bê gor. Dizanim ew êdî xalî ye di nav gotinên min de digere. Agir kengî temirî gelo? Kê lêyîst bi agirê ocaxê ewîna min? Niha koka hêjîrê xwe pêçala hawîrdora stûnê mala min. Min şûjin kişand li pêsîrên mêvanên xwe. Kes nema êdî ku bi şev li ber şibaka mala min bigirî, li bilî kûçik û eftara, ji bilî dijmin û neyara, pîrhewika mala min revî. Ez êdî berdoş im, berdoşê serê bê por. Ez berdoş im, berdoşê hinarek bê sor. Ez berdoş im, berdoşê ezmanên çîk sayî. Ez berdoş im, berdoşê çavên matmayî. Di nav destên min ên girêdayî de digere tenêtiya sar û har. Bi spiyê çavê min nexapin. Armanca min ew e ku reşiya serê xwe xweşiktir bikim bavo. Dizanim êş û bêkesî dimîne ji bo her kesî. Dem wê her kesekî giran ke û ker ke û yê ku bêje na yê ji vê lîstokê derke. Wek her giraniyekê. Xaliyê bi ser ke. Û ez êdî giran im, giranbar im, xembar im, berdar im, li dûr siya darê bê sî û wek valatiyek bê cî. Û wek her tenêtiyê lingê min dicemidin, pîrhewka mala min revî.